Hêja û xweştivî, careke dî em hatine xizmeta we. Di vê beşê duwê de ji vê dîdarê digel mamosta Zorberêz Xalid Doskî, Wezîrê Rewşenbîrî yê berê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û babetê me jî peywendiya di navbera rewşenbîrî û desthilatê de. Mamosta me behsê xiyaneta rewşenbîrî kir. Te te mîsalek kîne, te nimûne kîne, te behsê Lînînî kir. Kengî rewşenbîr xiyanetê dikin? طبعا دیسا دەزیڕینە سەر مەوزوعی ژیانی و مەوزوعی کو تو ئەو ڕەوشەنبیریان ئەو کەسە کوش چارچیوێ ئەفکاری تخوا کو دەرکەویتن و پتر چاوی مەسلحەتە ویا تایبەت بیتن و پتر حەز بکات کو وەکو کەسێکی نەرۆشنبیر بەکو کەسێکی دی بێتە پێش و جواکی دەبێتە نیاسین. یعنی دەما ئەو ئەفکارت خۆش پەیامە خۆش هەڵوەستە خۆ دیر کەویتن ئەس بێژم ئەوەت بیتە وەکی یعنی پێنگاوەکی بەرە خیانەتێ گوڵ خۆت کرد لەولیکا و پاشی الجواکیت کرد و پاشی تاکیت کردن کو ڕاستیە نابێژیتن ئەو ڕاستیە کو پێتڤە بێتە گوتن هەروەکو ئێک ئەرکێت وی ڕۆشنبیری ئەوە کوردی ڕاستیە بگەڕیتن و ئەو ڕاستیە هەی بۆ تەف جڤاکی نەبوو بەس گروپەکی ئەم بۆ حزبەکی ئەم بۆ لایەنێکی ئەم بۆ کەسێکی ئەم بۆ دەرەبەگەکی لێرێ بیتە وەکی یعنی خیانەتەکە کو بژین نافخۆیی لەگەل خۆ و پاش لەگەل تاکی و لەگەل لەگەل جواکی خۆشی. یعنی ڕەوشەنبیر خیانەتی خۆشی دکەن. الخۆشی دکەت چونکە ئەفکارت خۆت دکەت کە ئەفکاری توی وەکو بیرکردناوی بەروڤاژی بەروڤاژی تێتەکردن چکی وی وسای خدا نیاسین کو ئەوە فەرقێکە هەی گەل هەر تاکێکی وەکی ئەم ساکێنی مەسەلەن خۆ هەر کەسێک چێت هزر بکات هەر کەسێک هزر بکات جا و هزرە چەندە بەرفرە چەندە کێمە چەندە زێدەیە چەند بەرف پێشە چەند ینی بەرژەوەندیا گشتیدایە یەهەی کێم هزرێت کرد بەس یەهەی هزراوی بەرفرەترە یا بەرفرە بوونە هزرێ یعنی دەبێتن خزمەتە جڤاکی داویت و دەمێ هزرکردناوی ژێ بەرفرەهیە دەرکەویت و بەرتەنگ بیت بۆ گروپێکی ئەم بۆ کەسێکی هەلبەت ئەو خیانەت الهزر و بیرێت خۆ پەیامە خۆ و هەڵوەستێ خۆ دکەتن و پاشی الجڤاکی ژی دکەت و تاکێ جڤاکی ژی دکەت چونکی ئەبوێ هەڵوەستێ خۆ ئەکو هاتیە گوهارتن یعنی شیناکو تاکی هشیار بکەت تاکیت نبینیت تاکیت نبینیت لەسەر دیاردەیەکە نەڕاست سەر دیاردەیەکە درەو سەر دیاردەیەکێک و تنێت بەرژەوەندیە چەند کەسێک ئەدایە ئەم چەند ئەم گروپێکی گەلێک بچیکدا ئەت ناو گروپیشدا هەندەجا بەرژەوەندی بوو کەسێکی یان دوو کەسا تێتەکردن ناو گروپێکیشدا ڕاستە گروپ مەسەن دێ بەرژەوەندی گشتی هەبیت بۆ گروپی بەس ناو گروپیدا بۆ کەسی ئێکیان بۆ کەسی دوێیان بۆ سێ کەسێکات نافی گروپیدا پتر تێتە بکارینان ئەمە مەسەن لایەنێک لایەنێکی دی ئەوە کو تو وەکو بژین مرۆڤاتیا خۆ یعنی وەکو بیرکردنەوە مرۆڤاتی و پێکوە ژیان و ڕێزگرتن و قەبیلکردنا ڕەیا بەرامبەر کو توژوان تشتا دیر کەوی ئۆتۆماتیکی کەویە خەتەکە کەویە خەتەکە دی و کەویە ئەو خانە کورد بژن خیانەت ئێوە تەبەحسکردی. بله سەیدا کەنگی ڕەوشەنبیر یە دویرە ji her desthilatekî yanî kengê çêt yan jî kengê çêt xwe dîr ket ji her tiştek navê desthilat. طبعا ڕەوشەنبیر jî وەکو ئەم بێژین وەکو تاکێکیە ناو جڤاکیدا دژی دەژی تاکێکە ناو جڤاکیدا بەس ئەو تاکە کورد بژین جوداییەکە هەی گەل تاکی دی یعنی هەنگی دیری دەسەڵاتی بیت ئەس بێژم دێ کاریگەریەکە نەرێنی ژی هەبیت یعنی چکی دەبێت نزیک ژی بیتن دا داکو دەسەڵاتی ئاگادار بکات یعنێکە خۆ ڤەدا و دەسەڵاتی دیر کرد و خۆکرەت جوغزایەکێدا. Baznayeka gelek biçîk de ev jî nayê tekin. Divêt adeten roşinbîr bazna mezin de bîtin. Nav civakî de bît û def xwe efkarê xwe helwêstê xwe peyama xwe xwe nêzîkî desthilatê biketin. Nek piştgiriya desthilatê bigirît belkî desthilatê agadar ket ji wan xeletiyê ku heyn. Ji wê şaşiya ku tête kirin. û beramberî vê jî wekû desthilatê hem divêt tak jî yanî tak jî beramber vê neyê tecbîrkirin vê tak jî dayîmen bête hişyarkirin ser her babetekê têtekirin ku em bîne bi ket civakê me de gelek nimûnê diyar hene ku yanî wekî feraka mezin yeketê navbeyna roşinbîrê dirist Roşinbîrê ku em bijîn roşinbîr û me pênase kirî û roşinbîrê sexte jî sexte jî roşinbîrê sexte jî ku tenê dîf mesleheta xwe mesleheta wî grûpî an wê hizbê an wê kompanyê ew tê de şol ketin yani eve ez bêjim Corekê xiyanet ye. Corekê xiyanet ye û komelgehî berif berif arasteyekî gelek xirab bitin. Yani arasteyekî gelek xirab ku çarenivîs îhtîmale yê diyar nebît ka dê berif kî veçîtin. Yani gelek cara rastiyet heyn ku mirov her kes jî bînîtin îhtîmala takekî asayî jî bizanît ev rastiye. Bes newîrît wê rastiyê bêjîtin çimkî Desthilateka qem'iya hey. Tirsa jî ev jî bîte sebebê hindê ku belê belê hem roşinbîrê ku me behs kirî ev roşinbîrê me pênase dayê ku roşinbîrê dest û hem muteellim jî û hem takê dî jî ku hizrê tu yê bertengtirên jî yê roşinbîrî ew jî dikevte xeletiyê de û bin netîce yanî hem Desthilat û hem tak û hem civak bi giştî meriv arasteyekî gelek xirab çitin. Seyda yanî me behsê desthilatê kir me bes me negot desthilat meselen çi rengî. Îhtîmala ew desthilate eşîrek bît. Îhtîmala ew desthilate kompaniyek bît. Îhtîmala ew desthilate hizbek bît. Yê neku neku ille ew desthilate hikûmetek bît yani. Bes di nimûna behsê di nimûna bikin her em dê yani dîsa bizivrin behsê rewşenbîr û siyasî. Rewşenbîr û siyasetmedar. Mesela Rojê Garodî kesekî wek dibêjin feylesof e. Antonio Gramsci damezrênerê Parta Komûnîsta Îtalyayê ye. Ev her du nevan û kel Ewropa Gelekî xudan bandor in. Yanî ev e hizbî bûn jî Rojê Garodî endamê mekteb siyasî ya Hizba Komûnîst bû û ew ê dî damezrînerê Hizba Komûnîst bû li Îtalya. Bes di heman dem de rewşenbîr jî. Rewşenbîrê here paye bilind. Belê. Pisyara te ji vê çi ye? Pisyara min noka çawa yanî rengê elaqetê tu çawa çê yanî balansekî ragirî navbera ku tu siyasî di heman dem de tu rewşenbîrî jî. Hoy yanî eger sekes her kabrayekî siyasî bîtin dewleta siyasî vêt ba girawendekê roşinbîrî fikrî vêt hebîtin. Yanî Ez nabêjim wî siyasî ye ma bêt bêjî tola min plaka heye û ez divê ew gêde û ez ê hokeme heve. Siyasî em jê gojin siyasiyê dirist ew siyasî hatiye çêkirin ew siyasî pê geştî ji layê Siyasiyê rewşenbîr. Siyasiyê rewşenbîr. Yani pitir tabîrata diristtir e ya min. Siyasî rewşenbîr. Yanî eve divêt hebîtin. Dema eve di nav civakî de an di nav wî grûpî de an di nav wî hizbê de kêm bît, em bînin ew civake û ew grûpe û ew ew hizbe yanî berif nemanê an berif zeîfbûnê diçitin. Bes pêtiviye ev balansa bête ragirtin di navbera kesek wekû siyasî, Ku îmana ev îdeolojiyeka taybet heyî wekî te behs kirî ku Antonio Gramsci ku an rojê gardê ku baweriya wa felsefa komünîstî hebû û hizra wan ew bû ku bi vê rêkê dê dê civak û tak dinyayê de dê Digihine aramî û digihine seadetê ku dibêjin, digihine xweşiya xwe. Ez beramberî vê çawa bo îdeolojî de xwe şol kir, bi giştî jî tişt tereh kirin û arayê dî hebûn û. mesleheta am jî de taxiftin. Ji ber hindê bandora we ya may û dîmînî jî û ew nave nayêne ji bîrkirin û namirin. Bes ew siyasiyê tenê terkîzê ser xwe diket û ser mesleheta xwe ya hizba xwe ya grûpê xwe ya her kesekê xwe pey layanê rewşenbîrî bigirîtin ez dibêjim ew siyasiye yanî zî çin û namînin û çi bandoreka wisa jî nabîtin ku bişit civakî beref gê betin e. Cal vêrê de mesela bo grûpî an bo hizbê an bo her deselatê vica ew deselata heye vica ew deselata çi bîtin civakî de. Yani eger layenê roşinbîrî hate piştguhavêtin ez bêjim encam baş nabin. Yani pêtiviye mil bi milî deselatê layenê roşinbîrî jî evîtin. Ku ez vêrê de tekîdê keme ve ku mixabin hikmeta me ya Herêma Kurdistanê ku ev reya min e ku wekû bes Yani bo berçav hindek dezgehê danî roşinbîrî bes wekû stratîca hikmetê wekû roşinbîriyê bikete projeyek yan projeyekê stratejî bo civakî nehatiye kirin. Yani nebûye proseseka berdewam. Nebûye proseseka berdewam, nebûye proseseka giştgîr jî. Yani mucerred çend dezgehekê hatine danan û wezareteka danayî bi navê Wezareta Roşinbîrî û çend dezgehekî diyê Heta ev dezgehê ji derveyî hikmetê jî wekî nivîser û rojnamenivîs û hunermend û evana yani eger eger eve neçitet nav projeyekî de û êk tebeniya vî projî neketin Ez dibêjim dê yanî ku bizaveka ya ya sivik bît û bizaveka baş nabîtin ku mixabin mixabin heta vê gavê civakê me de li Başûrê Kurdistanê roşinbîrî nebûye projeyekê stratejî û yê giştgîr ku kar ser bête kirin ku ez dibêjim ev êk ji pêngavê yekemîn bû diya hatba kirin mil bi milî çawa tu Medresekê ava dikey, çawa tu xestexanekê ava dikey, çawa tu rêkekê vedikey, diviyabû te takek jî rojinbîr kiriba. Diviyabû beramberî vê yanî bes mixabin bînayetê hatiye avakirin bes tak nehatiye avakirin. Û ez dibêjim seqafet jî ne bînayetî û rêkê û Hizre û mêşke. Hizre û mêşkî ye belê eger eger ew tak yê yê hişyar nebîtin bila her îmareta sed tabuk bêt ya bilind bîtin. Çunkî mêşkekî divêt wê îmarê bi rê ve bed. Wisa yani ev layene divêt hebîtin ew û her hizbeka ji layanê fikrî, ji layanê roşinbîrî veder bû Îdî namînît ne hizb bû ne grûp û ne namînît dimîn wekî kompanyayeka ya mesalihê madî bi tenê. Yani yani li gor li gor nêrîna cenabê te lazim e lazim e hizb jî xwedan bîr û bawer bît ji bilî bîr û bawerê lazim e fikr û felsefe jî hebît. Belê. Hem bîr û bawer hebît wekû hizba xwe ka Wî îdeolojiya ve wî qenaet pê heye ku dê civakî gehînte armanca wê. Armanca wê. Divê layenê fikrî û roşinbîrî giştî jî hebîtin. Yani da da tu mêşkê takê endamê xwe vekeyî da bişêt munaqişê biket, da bişêt baxivît, da bişêt reyê bidet. Da bişêt rexnê bigirît ku ev êk muhîm Muhîmet yê rewşenbîrî ne ku eger rexne neyête girtin yani her civakekî de eger te rê rexne girt yani civak pêş nake wê çawa pêş kevîtin. Yani vê tu ku dibêjin rexnê girîngiyeke taybet bikey û rexne li xwe girtin jî yani neqda zat. Yani eve ji vê dest pê biket yani zat neqda xwe biket û paşê tu neqda derdorê xwe derdorê xwe bike ye. Eke eve nebîtin civakî de et wî grûpî de an wî hizbê de ez bêjim ew hizba betal e yani li berf arasteyekê xirab û netîceyekê çêdbît layanê maddî maddekê baş destî de hebît an hêzeka emnî destî de hebît bo bo maweyekê dî bijît bes encamê wê li dumahî her nemane û bandor jî namînîtin. Û ew kesê di nav wê grûpê jî de. An di nav wê hizbê de, an di nav wê jîngeha ku tê de dijîtin, wan kesa jî çi bandora xwe namînîtin. Belê. Mamosta kengê museqef, kengê rewşenbîr dibîte balyozê xelkê li dev deselatê? Eger wekî me behs kirî, eger roşinbîr tenê hizir berjewendî xwe re kir, eger roşinbîrî tenê wekî bo boqek bo deselatê, ez bêjim hingî xelk dê jî dîr kevîtin. Bes eger roşinbîr şiya efkarê xwe, hizirê xwe, helwêstê xwe, peyama xwe, Eger şiya hêvî û daxwazî û armancê civakî û takî bînte berçav, ez bêjim hingî dê dibîte wekî nînerê wa wekî balyozê wî xelkî. Çimkî ew xelk dê şiûrê ket an dê bînîtin ku ev êkî hey yê azarê tu wa dibêjît, êkî hey yê daxwaziyê tu wa dibêjît, êkî hey yê heza wa yê yê behs diketin. Otomatîkî dê piştgirî li wê ê te kirin. Bes dema tu tu ji vê rê derdikevî êdî xelk te roşinbîr dananîtin. Belê. Mamosta em dê behsê tewerekî dî bikin her girêdayî yanî vê babetiye. Rewşenbîrê Kurd. Nûke me behsa yê cîhanî kirin û me behsa yê ewdî kirin kiştî. Nûke em piçekî behsa rewşenbîrê Kurd bikin. Rewşenbîrê Kurd îro yanî rewşa wî çawa ye û li çi ast e? Wela mixabin dibêjim bi rewşenbîrê Kurd rewşa wî gelek ne baş e û rewşenbîr mixabin yê dabeş bûyî li ser wan grûpê teyn nav civakê me yê Kurdî de Ne li başûr belkî li Rojava jî belkî li Bakurê Kurdistanê jî belkî li Rojhilatê Kurdistanê jî ku yanî qeziya Kurdî an doza Kurdî wel civakî me kiriye ku her takek nav civakî de yê bûye siyasî ketiye nav siyasetê de yanî me jî wî bi siyasetê yê vebûyî me jî me jî wî bi berhingariyê yê vebûyî bi miqamê yê vebûyî. Di nav civakê me de helbet bîr û bawer û efkarê cuda cuda û texûçînê cuda cuda yê heyîn û ev efkarê cuda cuda heyîn yê xwe di nav grûpekî de dîtî hindeka ku nêzîkê yekin berjewendî û nêzîkê yekin mixabin roşinbîrê me yê dabeş bû li ser vana. Yê dabeş bû li ser vana û Her wekî me berîn jî behs kirî ku çêdibît roşinbîr yanî bila siyasî bîtin bes berjewendiya giştî jî berçav bîtin bes ez bêjim gelek kêm xelkê me heye nav civakê me de ku vî karî biket pitir yê boya rewşenbîrekê hizbî. Yanî bila siyasî siyasetmedar bît, bila siyasî bît, bes bila di heman dem de rolê xwe wekî rewşenbîr jî dest nede. Rewşenbîrek jî dest nede belê. Belê, belê. Belê. Mamosta yanî rewşa rewşenbîrê Kurd kê kê ew rewşenbîre gihandiye vî astê xirabê nizmê tu behsê diket yanî kî çi eger in kê we kiriye heta wisa wan Ev ja li ser vê pisyara te ya berî vê te kirî ka yanî ka rewşa rewşenbîrî çawa ye rewşa yanî her ku wekû peywendiya bi vê pisyara te vê gavê ve hey Ez dibêjim her ew desthilate ya ya wekîlî ku rewşenbîrê neçar kirî divê divê yekê de bîtin. Çikî wê desthilatê an wî grûpî an wî hizbê ew yê bûye merceyê jiyanê, yê xwe kiriye merceyê jiyanê. Yanî berhemê rewşenbîrî nebûye merceyek bo jiyana yê bi xwe. Meselen Bijin hozan vanek dê kitêbeka şiirî nivîsî dê belav ket dahatê wê nayêt biçît pê bijîtin. Belkî kes para jî pê nadet. Yani ev rewşe dibêjim ewê deselatê ya çêkirî da ku daimen evê piçekê me jî wî vekirî evê piçekê ku sifatê roşinbîrî tê de heyn ku bişêtin Rexnê bigirît, bişetin ser her babetekî baxivît, bişetin babetekî şilove biket û pişte dikiriyatiya babetî de yê welê kirî ku muhtacî wê deselatê bît da û deselate jiyana wî bi temîn ketin. Yanî sebebê reîsî ez dibêjim her ew deselate ye beramberî vê jî Xelkek jî hey yê sist e, yê sivik e. Xwe li ber hemî helwestê giran nagirîtin, mecbûr bîtin xwe çemînîtin bo berjewendiyeka biçîktir. Yanî tu dibînî ew jî êk ji esbab in e, meselen ev qelema he xudanê qelema hene. Yanî bes mixabinî ve qelemê wa bûne bo kirê. Qelemên kirêdar in, yani qelemên mecor in. Wekî tivenga yani irtîzaqê dikin. Belê ke tu hekaya mesela xaseten rejîmê diktatorî de yani mixabin çawa çek yani ku dibêjin boya irtîzaq yani qelem jî beramberî vê yê werê hatî. Yani eger nimûnê diktatorê me berî vê gavê Danî mesela kere wekî behsê Iraqê bikin ku Hizba Be's li Iraqê hikimdar bû. Yani ku dibêjin baştirîn şairê Iraqî mecbûr bû şairekî bi Saddam Husênî bêjîtin. Baştirîn bîrmendê Iraqî hat bû neçar kirin ku peyvekê li erdekî medhê Saddamî biketin, medhê rejîma wî biketin. Yani ji bilî ku meselen Wekî qem'ê wekî qem'eyekê di beramberî tê te bikarînan ew bi xwe jî yê neçar bûye ku vê yekê biketin çimkî rê bû nehatiye dan. Neşiyaye reya xwe bi diristî bigehînîtin yê mecbûr bû ketiye wê yekê de. Dîsan jî tekîd keme ve xelk jî yê hey yê siste yanî ew bi xwe jî bêyî ku Zordarî jî hebîtin. Hema xwe hazir e. Xwe hazir e bû hindê. Lê gerî da tiştekî. Lê gerî da tiştekî. Yani me hosa jî heye. Me hosa jî heye. Me me rewşenbîrek heye hema li pileyekî digerî hizbek bijî kawere bo te ev pila he tu jî xwe bêdeng ke û xwe mut ke. Rast e ne. Yani eger tiştekî mesela hizbet me vê gavê bijîn yani yani ev bijneva piledar ev nabijneva berpirs û roşinbîr û siyasî û piledar in. Micarekê çû pileyeka bi dest ketî. Bi rêka wê pilê pareyekê bo hatî jiyana wî ya xweş bûye û mayê ma tê de û wisa xwe li qelem det ku kabrayekê siyasî ye û kabrayekê roşinbîr e û kabrayekê Dê civakî bû me guherîtin. Beynema her ew e te gotî ku bes pilek destkevîtin da jiyana xwe pê xweş kir belê ev jî gelek ev jî zehf in gelekê tey. Yani ne kes zordarî li wekî hema bi xwe yani. Ev xwe hazir e. Ev xwe hazir e. Yalla yalla. Ku cavê me bes fîtkekê lê vede ama dê dê dî fîtka te yê. Seyda em dê behsê tewereka yanî ew dî bikin. Yani desthilat em eve eve em dixeleke em behsê desthilatê dikin. Gelo desthilat desthilat xwe çi ye? Û kî mumaresa desthilatê dike û sinorê wê çi ne? Ême yani desthilat taban desthilat ku bijîn eger desthilateka demokratî bîtin iş ku bijîn mezderê sultê mesela emî mezderê sultê kiye mezderê sultê gel e mirov e xelk e tak e ez im tu wî yêdiye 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 eger me yani vî xelkî rê dabîte wî kesî ku desthilatkiya me biketin Wê ew jî beramberî vê mecalî bide tevî xelkî ku bişêt hizrê biket, bişêt rexnê bigirît, bişêt baxivît, bişêt reya xwe bêjît, peyam hebîtin. Bes eger te rê lê girt, yani desalata rê lê girt nehêla, êdî ew desalata nabîte nînerê wî xelkî. Nabîte nînerê wî xelkî. Dibîte desalat ya grûpekî yê mueyyen Yê hizbekê û di nav hizbê jî de dibîte yê yê grûpekê diyarkirî yê çend keseke û îhtîmala çend aîleke. Seyda yani tu dibînî meselen heger meselen zanayê miletekî hemî kom bûn erdekî da da çalakiyekî encam bidin. Mesela çalakiyeka rewşenbîrî. Di heman dem de yani heger heflek hebît stranbêjek bît, stranbêjeka xwe dereca duê jî yani. Boçî cemawerê vê jiyê va bitirin. Em eva yani ez dê dizifrît bû hindê ku ew civakê em tê de dijîn ew an ew civakê ev ev halete tê de hey ku bizim civakê me yê Kurdî wisa ye. Belê ez behsê civakê me yê Kurdî yê wisa ye. Yani. Takê me hind nevebûye, mejî wî nevebûye ku ehemiyeta fikrê û ehemiyeta seqafetê bizanîtin. Belkî dîsan dê zivrim bo wê yekê desthilatê welê kirî ku pitir dîf hezêt xwe yê wextî bigeriyêtin. Yani eger tu meselen Biçe korekê fikrî, çêdibîtin li pêve mijîl bî, li tevkîrê tê de key. Di vê tevkîrkirinê de çêdibît bigiheye hindek rastiye ku ev yek ji erkê roşinbîrî ye ku tu rastiyê peyda bikey. Ev e dibîte wekî xeterekî li ser ser desthilatê. Nexêr, di cewekî wisa dirust çêkem ku biçî hezeka wextî ya xweş dê borînî û dê yeve û bê ku tevkîrî tê de bikey û bê ku hizir tê de bikey yan bê ku bibîte bijîn fakterek bo wergirtina helwêstekî yan bîte fakterek bo dirêzkirina peyameka diyarkirî ku di mesleheta giştî de bîtin. Yanî dîsan zirûna serê yekê ku civakê me û desthilata em tê de dijîn diviya bû li destpêkê mil bi milî ev projê diyet hên ku yê pêtiviyê di jiyanê wekî şoreşeka seqafî hat bakirin bo hişyarkirina takê Kurd da ew take bişêt hem wî wextî de û hem bo Bo paşerojê jî wî civakî bi saxlemî bi rê ve bet û berev armanceka diyarkirî û pitir xizmeta mirovatî û pitir xizmeta pêkvejiyanê û pitir xizmetiya xizmeta xizmetiya berevpêşbirina civakî ku ne bes karîgeriya xwe nav xwe de hebîtin belkî bandora wê li ser Ser dewrûber jî hebîtin, ser civakên dewrûber jî hebîtin, ser dewletê dewrûber jî hebîtin. Mixabin ku belê civakê me yenê ger her sakiya sosyal medyayê jî tu reyekê belav key yani ez xwe dê nimûna xwe bêjim mesela dê tiştekî nivîsim ser du cümle dê nivîsim çi dibît Gelek layikê kêm dihên bes dê rismekê can cihekê can dê belav key dê sedan layik bute ên. Ku beynema rast e ew risim yê ciwan e dîmenekê ciwan e ew diye bes eva dî ez dibêjim girîngtir e şûyê çimkî bo wî ne muhîm e ew. Ew muhîm berçav bû wî muhîm e. Yani ev me dizivin te hindê ku takê me li civakî pitir heşma zahira diket. Ku hez ji naxî de biket. Ê neşet nav naxî de belkî ka mezahira ka yê çawa ye ev e, çi li ber e, çi vê ye, çi tiştekê baş heye, xanî wî yê çawa ye, seyara wî ya çawa ye, li kîrê resim girtiye, qata wî ya çawa ye. Yanî ev e jî êk ji wan xetera ez dibînim ser civakê ku dibîte rêgir bo hizirkirina takî Ku ew hizirkirine bîte egerê hindê ku bibiye xwedan helwêstek em biye xwedan peyamek di arastekirina dewrûberê xwe de bû başiyê. Mamosta Xalid Doskî Wezîrê Rewşenbîriyê berê Hikûmeta Herêma Kurdistanê zor spas bo vê derfetê û bo vê wextê te dayê me em spasiya te dikin te em mezin kirî. Gelek spas bo ewe û hêvîdarim ku Em şiya bîn du axivnê xêrê bikin bo bînerê hewe. Belê. Bînerên hêja bi vî awayî em hatin dûmahîka vê xelekê heta em û hîn û careke din bimînin şad û bextewar.